Bismillahirrahmanirrahim. Dêna xwe bidinê de hemû dewletê dinyayê û partî orgut û rêxistinê dinyayê kilam û stranê ku teşwîqê li ser şer û kuştinê û xwîn rijandinê dikin hene. Av van kesan her tim wanê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst vê ji xwe re heq û maf dibînin û di heman demê de êrîşî îslamê dikin, divê çima di îslamê de di Qurana pîroz de di hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam de ayet û hedîsê ku behsa şerê kafira re dike çima hene? Divê îslam dînê kuştinê ye. Êvayê hûn jî hûn dibêjin hûn de em ê êrîşê bikin, em ê xwînê birjênin, em ê bikujin. Çima ji we re heq û maf e? Lê çima ji Îslamê re ji Allah Teala re ne heq e ku li ser erda xwe bi neyarê xwe re emir bike bê şer bikin. Dîsa jî Allah Teala dibêje dibê ê ku şerê we dikin hûn ê şerê wa bikin û ji heddê xwe derbas nebin. Çima hûn behsa yê xwe nakin hûn behsa Îslamê dikin.